Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam jiyana wî ye mubarek em di behsa herba Necdê de. Ew Behsa Necdê me derbas kir, Pêxember aleyhissalatu vesselam 77 sehabê xwe yê xwendevan ê feqih ji bo ku Îslamê, ehkamê Îslamê bielmînin ji wan re bêjin, ji wan re şer dibûn. Lê belê di rê de Xayîn derketin. Xayîn derketin û wan şehîd kirin. Êdî wê Pêxember aleyhissalatu vesselam herbekê bi alî Necdê ve bike. Necdê qewma kesê de. Necd welat. Ciyeka. Welateka. Bajareka. Piştî Pêxember silafa Xuda lê bê Medîne ji Nedîriyên xeddar paqij kir, niyeta herba wan qebîlê Necdê ên ku xedir li 70 dawetkerên Misliman kiribûn û ew tev de kuştibûn kir yanî niyeta herba wan kir. Yanî yê vê derbê li Misliman e bixwin wê ji wan re mêrî. Yanî wê çêbî? Nabê. Neyarê ma kafir, neyarê Îslamê, neyarê Xuda, neyarê Misliman e her tim wê herbê bi Mislimanan re bikin û wê zimandirêjayiya wan wê bikin. Wê te bavêjine dînê Xudê û wê te bavêjine Îslamê. Gava êdî hinekî deng ji xwe anî, yê bê ya di Îslamê de, Îslam dînê hejêkirinê ya, Îslam dînê merhemetê ya, navê Îslamê aşîtî û bariş a, di Îslamê de zorî nîna, Îslam dînê xweşiyê ya. Yanî manayê wê çi ye? Bi vê tiştî bêjin neqena Misliman, he dînê me wilo ye nexwe temam temam. Bila ew bila ev awka we ji we re bimênê. Ev heqareta we, ev herba we ya bi Xwedê û Pêxember re bila ji we re bimênê. Yani em dengê xwe nekin. Ê wekî ku yanî ev tiştekî baş e de naxwe hûn jî vê başiyê bikin. Hûn ê ji dehma xwe ve hûn ê heqaretê li Îslamê kin, hûn ê bi herbê bi Xwedê û Pêxember û dînê Xwedê re hûn ê bikin. Kêlîkan ku êdî Mislimanan ku hûn deng ji xwe anîn, ya hûn ê bê heyra ev kêlî Mislimanan nayê, Misliman bila bên fere bin, Misliman bila bi merhemet û şefqet bin. Belê Misliman bi merhemet û şefqet in, weke ku Qur'ana pîroz bêje ruhemau beynehum, Misliman di nav hev de bi merhemet in, lê belê eşiddau alel kuffar in. Li hember kafira a dijwar in. Gava kafir neyartiyê bi dînê Xwedê re bikin, wê Xwe Teala izna wan herbê bidê. Erê. Bê çilo di Îslamê de limêj, rojî, hec, zekat, sedeqa, heqê cîrana, heqê dê û bav, Avana hena, Iraqê venexwin, zinayê neke, îçkê neke, diziyê neke, bêavana çilo hena eynî wilo cîhad jî heye. Ayetê cîhadê jî ne yek ne do ye, bi seda jî ayetê cîhadê jî hene. Yanî ji bo Îslamê em ê xebat û berxwedaneke em ê bikin. De êdî cih cihê gotinê be em ê bi gotinê em ê cîhad û xebatê bikin. Cih cihê nivîsandinê be em ê bi nivîsandinê bin. Cih cihê pevçûnkê be em ê pevçûnk û herbê bi şûr em ê xebatê bikin. Li wê kêlîkê çilo bê em ê wî çi hewce bikê, çilo îcab bikê em ê wilo kin. Gava kafir werin bi me re herbê bikin ê çêna em ê em xweşkatiya em ê kafir in û wilo nekin, misliman bibin, wilo nekin. Ew bila me re herbê sîlaha nîşanî me bidin, em jî bi devkî bi ziman ji wan re bêjin na gava wa sîlah derxist em jî em ê silahê derxin. Me bad bawa na seyda. Ha. Em ê weke wa barek. Bare seyda. No no. Bare seyda. Pêxember silafa Xuda lê bê. Awana wê li hember Mislimana wê bikin lê gava Mislimana deng ji xwanî bê Misliman teror in. Îslamî teror in. Misliman teror. Teror çi ya? Fitne û fesadiya ku tu li ser wê erdê bikin di mala Xwedê de tu fitne û fesadiyê bikî. Fesadiya mezin ku di mala Xwedê de, di erda Xwedê de bêemriya Xwedê werê kirin. Tu li ser erda Xwedê û tu bêemriya Xwedê bikî, tu şirîka ji Xwedê re çi bikî, fesadiya mezin ev e. Pêxember silafa Xweda li bê bi 400 sehabiyan ve bi rê ket heta gihaşte Nexlê. Nexl jî nêzî Necdê ye. Li wê derê eskerê xwe sef kir û muşrikên Necdê jî bi hejmareke zehf kom bûn û haziriya herbê kirin. Lê belê Xwedê Celle Celaluhu tirs kire dilê wan. û ji hev veqetiyan û tev de reviyan xwe spartine çiya. Yekîtiya va çênebû. Bazdan. Tirs kete dilê wa de û her yekê bi derekê ve weke mişka bazdan. Piştî ku Pêxember silafa Xuda lê bê, tirs û heybeta misilmana kire dilê dijmin, bi wan û bi Qureyşiyan da zanîn ku misilman bi qewet in û desteka Xwedê tu caran ji wan qut nabe. Bê ku şer bibe, bi sehabiyan re vegeriyane Medînê. Yanî vê dirê xaya Pêxember aleyhîsselatu weselam vaya misilman bi qewet in, tirsa Îslamê û tirsa misilmanan bike dilê neyar da. Yanî hesabekî wa werê kirin. Wala me heftê zilamê wa me kuşt û misilman mane bêdeng, pêxember dengê xwe nekir ji me re ma. Naxwe me carekê dî jî wilo li wa kir. Naxwe misilmana a bêzirav in. Yekîtiya wan nîna. A em çi bikin wê ji me re mênê. Misilman dengê xwe nakin. Bila zanibin da neqleke dinê wiha nekin. Carekê dî ev tiştî wa çênebê. Yanî got. Hêka malekê hate dizîn, hinek ketine hêlînê wa de hêk, rojekê hêkê wa dizîn. Piştî çi pêlek derbas bû, mirîşka wa hate dizîn. Kes dengê xwe nake, ne zar û ne filan ne bêvan, bavê wa jî dengê xwe nake. Bav ji cerbandin ve dengê xwe nake. Piştî çend roj bizina wa ye, beranê wa ye, pozê wa hate dizîn dîsa. Piştî re rojekî gayê wa hate dizîn. Çendakî ga hate dizîn. Îdî ji nû zarvê malê ji nû xwe hesand. Goya bû go go gayê me hineka diziya. Go kurê min go ka ew hêka we li ku de wê hêka we ya go dehê berê go hêka we hatibû dizîn go ka herin dizê hêka xwe Go li hêka xwe bipirsin. Go ya bo go gayê me hatiye dizîn, tu pirsa hêkê dikî. Hem bê gay çû tu bê hêke. Go kurê min o. Go bê kê hêka we diziya, gayê we jî ew dizê. Wextê go we dizê xwe hêkê nas kir, hûn ê dizê xwe gayê jî, gayê we kî dizê hûn ê wê jî nas bikin. We we di hêkê de we dengê xwe kirmana, We li dizê xwe we pirsîbane îro gayê we nedihate dizîn. We di hêkê de we hesand, we di mirîşkê de hesand, we di bizinê de hesand, we di fil de hesand, heta gay jî hate dizîn. Êdî misilman ne hesand bana. Misilman mêne bêdeng, êdî wê her tim kafir bûa elim in. Ha îro çima li her çar terefê dinyayê misilman digel ku hêjmara wa du milyar zêde ne jî misilman zehf in jî çima herb û kuştin û talan û Û ji nav me xilas nabe û her tim hema kafir me dikujin û welatê me wêran dikin û însanê me ji tertobela dikin û dikujin. Em misliman em bêdeng in. Yekîtiyeke me nîna. Xelîfê Îslamê nîna. Xelîfê mislimana nîna. Dewleteke Îslamî tune ye. Serokekî mislimana nîna. Serokê filehê dinyayê heye dibê papa. Li Vatîkanê Papa filehê dinyayê hemî bê xebera wî qebza xwe nabêje. Û Trump seyda. Çima misliman a bê bê serok in, bê mezin in? Çima dewleteke îslamê xelîfekî wayê ku wan bidê radan û standin çima nîne? Wextê wî ji bo ku em bê serî ne, em bêdeng mane, aydê kafir jî tên miradê xwe li me dikin. Di vê herbê de Pêxember bi mislimanan re nimêj li gora şeklê nimêja tirsê kir. Da ku dijmin di vê di wê hînê re firseta hicûmdana ser mucahidê misliman nebînê. Ha di wir de herba tirs yanî nimêja tirsê hate kirin. Nimêja tirsê çi ye? Wextê ku mo di herbekê de bê yanî di tirsekê de bê li wê derê bi şiklekî limêja herbê bi şiklekî ye. Ne weke limêja ku niha em ji xwe re li malê dikin. Li wê derê êdî sê şeklê limêja herbê hene. Sê şekil. Yanî carna em ê bi vî şiklî bikin. Carna em ê bi şiklê dî bikin. Mesela ku neyar li pêşberî me bê, li alî qiblê bê û li pêşberî me bê, limêja wî bi şiklekî ye. Neyar li pişt me bê, berê me ne li qiblê bê, neyar li pişt me bê, em ê li mêja xwe bi şiklekî dî bikin. Neyar û nav hev ketibin an misliman û kafir bi nav hevdû ketibin li mêja wan bi şiklekî dî ya. Êdî bê li wê dirê çilo hewce bike, bi kîjan ji va şikla bikeve derbê de hewce bike, Pêxember aleyhisselatu vesselam ji va her sê şikla yek îla dike. Ha di vê herbê de ji nû li mêja tirsê kiriya. Sehabî di vê herbê de zehf meşeqet û zorî dîtin, lewra devehê wan ne kafî bûn. Her yekî devehek jê re nediket. Gul deva xwe siwar bibin û hene herbê. Her 600 kes bi dor li devehekê siwar dibûn. Serê şeş heba heft heba deveh diket. Dewere doro doro serê 20 deqa yek, serê 10 deqa yek doro doro yanî maneyê çi ye? Serê 40 deqê saetekê carekê ji nû dor wê bigihêta. Zêde siwar bûn. Heta lingê gelek sehabiyan ji rêveçûnê ji rêveçûna zêde şeqitîn û tiliyê hinekan jê ketin û bi qepanan lingê xwe girêdan girê didan. Ha ji bo navê yekê navê vê herbê kirine herba qepala. Ji bo ku bê çi cil û qepal û cilik û milik û kincik mincikê bi wan re bûn li piyê xwe pêçan a pêxwas bûn. Neynokê hinekan jê de ketin lingê wan terikîn xwîn Îdî hema çi kinc û mincê ku bi wan re bûn li piyê xwe pêçan û îdî navê vê herbê bû herba qepala. Herba yanî îslam ne bi rehetî gihaya me. Mesela navbera Medînê û vê dirê 2000 3000 kîlometre ye bê çi qas e. Û ne bi teyara ne bi otobêzê qilîma filan û ne bi asfalt û otobana jî hatine. Îslam çilo hate vî welatê? Hayê xwe bikin û em ê ji Medînê dernakevin, em xwe re hesiz nakin. Ê ê îdî Îslam wê çilo hatmane vê vî welatî? Televîzyon û înternet û felan û qezete jî nebûn got bi wê îdî Îslam bela bibe. Da naskirin. Ê got ne li vane hêj em ê em ê li ser dînê kufrê vane. Û ê wî welatî çi bûn? Li ser dînê xeyrê Îslamî bûn. Hinek Êzîdî bûn, hinek Fillah bûn, hinek Mecûsî bûn, hinek agirperest bûn, hinek her yekî tiştek bûn. Ê va eshabîya Îslam anî vê vî welatê me. Ê de em li vê din mala xwe rûniştîne. Dikarin ser doşeka xwe li ber qilîmaya xwe, li ber agirê xwe û xwarin li ber destê te dikarin ser telefonê dikarê cîhad û xizmetê û teblîga Îslamê bikê. Em nakin. Mesela xwe tane îmkana dayîn ser doşeka xwe rûne û dikarê Îslamê bielmê û ji xelkê re bêjê. Bi vê telefonê em çi dikin? Em ê li ser doşeka xwe xwe pal din û em ê ji xwe re tiştê di eliyê Îslamê de em ê li dîziyê heramiyê bihesênin, em ê li qumarê, em ê li mînî piyangoyê, em ê li topê, maçê, em ê li filîma, Em ê bihesênin, em ê leyîstokê telefonê em ê bilîzin, em ê di heramî û guneha de xebitin. Xwe Teala ev qan nîmet û îmkanat dane ma, em vana di riya Xwedê de em bişuxilînin. Eshabîya ka ku ev îmkanat destê wan de hebane vê çi xizmet ji Îslamê re kiribane. Bi zehmetiya xwe, bi lingê xwe hatin heta va dire şehîd ketin. Wê van vê dem mala xwe ser mala xwe rûniştîn em karin ha bi va telefona Îslamê bigihîne wî serê dinyayê ê em nakin. Wê Xwe Teala hesabê va nîmeta ji me bibînê. Kiyê te ji min xilas bike? Dema ku di vegerê de êdî wê ji Necdê vegerin. Li Mislimana bû nîvro û tav germ bû li gelîkî pirdar, geliyekî yan niwaleke ku dar mar tê pir darê wê hebûn, war danîn û her sehabiyekî xwe di binê darekî de dirêj kir û razah. Westana ji herbê hatina di niwalekê weke geliyê di nava gelîkî de derbas bûn, her yekê xwe avête binê darekê. Pêxember jî şûrê xwe bi darekê ve daleqand û xwe di binê wê de dirêj kir, ew jî razah. Zilamek ji muşrikan kuştina pêxember kiribû dilê xwe de û li pey mislimana bi dizî li firseteke halo digeriya. Evî zilamî karî xwe bigihêne pêxember, yanî firset dît xwe gihande pêxember, rahişte şûrê wî, di wê hengamê de pêxember şiyar bû. Zilamê muşrik got, Kî yê te ji min xilas bike ya Muhammed? Şûr kişandiya û dibê ma kê te ji min xilas kê? Pêxember jê re got, Xwedê yê min ji te xilas bike. Û destê muşrik ji tirsa lerizî û şûr ji dest kete erdê. Got wê Xwedê min xilas bike. Hizina Xweda çima wê Xwedê wî xilas bike? Ev însan kê me çêkiriye? Xweda me çêkiriye. Yanî em e dibin kontrola Xwedê de ne. Ne wilo? Ê wî muşrikî rahiştiya şûr rahiştiya şûr. Ê ew dest kontrola vê bedenê vî destî ne destê Xwedê de ye. Gava Xwedê Teala vî destî bitirsênê, şehd bikê, bilerzênê ava şûr destê wî ket. Weke niha ev ê telefona min heye no? Telefona min e. Xeta qirtê sîm qirtê telefonê jî lê ye. Ne wilo? Şebeke dikişênê. Ez pesnê xwe didim, ez bê ha niha ez karim biştexilim. Xeberê bidime hineka. Xwediyê wê şirketa telefonê nikarî ana qertê min bi dest xwe re bloqe bike. Yanî ez bi vê telefonê mesela ev telefona min ya kîjanê ya mesela navê xetê ez nabêjim ez naxwazim reklama wê ewka şirketê çêbibe. Lewra ji bo ku şirketeka ewka. Ew xeta telefonê ez bêjim ey xeta telefonê ez ê bi xeta te ez ê bi te re şer û pevçûnkê bikim. Ez tele ez bi ez ê di eleyhê we de an ez ê biştexilim ez ê di eleyhê we de pîlanna çêkim ez ê derbekê li we xim. Bi çi bi telefona te ez ê derbê li te xim. Wê çi bike? Xwediyê vê şirketê wê qertê min bloqe bike şebike ku şebeke nekişênê ê ava telefona mal vê dirê qetek hez. Kêrî çi tê? Ya tu bi vê telefonê tu nikarî bi xwe yê telefonê re tu mücadele bikî. Ne wilo? Karê telefona xwe bloqe bikî. Telefona xeta te îptal kir tu çûyî. Êdî ev beden, ev qelb, ev rih, ev dest, ev çav, ev guh kê çêkiriye? Allah, Rabbê alemê çêkiriye. Di bin kontrola kê de? Di bin kontrola Allah de. Gava Allah wî pûç bike, şehd bike, nexweşîkê bavêje de, vîrusekê, mîkrobekê bavêje nav qelbê te, xwîna te, rengê te, ava qelbê te sekinî, destê te şehd bû, lingê te şehd bû, felcek te da, tu nikarî ti tiştî bikî. Tu nikarî bi Xwedê re mucadele bikî. Haydî loma lê gera Misliman ji kafiran netirsin. Nebê wala em bi kafiran re herbê nakin, sîlehê wa yê mezin, atomê wa, fûzeyê wa, tank û top û teyarê wa hene. Bila nebêjin. Yahu ew kafirê ku li ber atomê rûniştiye ku ez ê bi vê teliya xwe ez ê pêl dûmê bikim ez ê atomê bavêjime Mislimanan. Ê ma ku Xwedê destê wî şehd bike wê çilo pêlê ke? Wê kêlîkê felc lê bidê, Xwe Teala felcê nikare lê dê. Wê kêlîkê qelb qirîzî derbas bike, wê kêlîkê mîjê wî xwîn birjê serê. Xwe Teala çi bike karê bike bi sed şiklî mîqrobeke biçûk, vîrûseke biçûk ku bi çavan nayê dîtin, bavêjê nav xwîna wî şehd. Weke Firewn pêşî kir. Ha, Firewn ne bi kermêşekê, Nemrûd. Nemrûd bi kermêşekê. Nemrûd digot ez Rabbê we me, ez Xwedayê we me, Xwe Teala kermêşek di di bêhla wî re avête ser mîjiyê wî, hedana wî neda, serê xwe li dîwara da, li heda da û mezê bi kermêşekê bir. Yanî gerem Misliman ji kafiran netirsin. Seyda û her derê derî girtibû, îdî qulik hêliştibû, di qulikê de çû kete bi pevira wî de û. Belê. Yanî kermêş bi şikilekî xwe gihandiye. Belê Seyda. Û heşa dawa Rabbîtiyê dikir ji xwe re. Û digot ez Rabb. Îdî xwe Teala yanî gotibe ez Rabb im xwe Teala jî çû bi yanî eskerî wî bi çûçik yanî heywana bi çûçik kîjan ew musallat ser serî wî. Û saraya wî qesra wî jî qesr û qonaxê wî jî bin erd bûn. Xwe Teala mîro şiyandine bin got îdî ax ji binê qesra wî kişandin ka bê ev çend sal dikişandin û dikişandin mîroa Mîroa kişand binê qesrê virt û vala kir û qesra wî hate xwarin. Yanî Xwe Teala got bi te heywanatê piçûk ez ê ez ê te qirra te bênim ez ê te bimehînim. Îdî pêxember rehişte şûr û got îdî ma kiyê te xilas bikê. Zilamê muşrik got min efû û azad bike. Soz ji te re ji vir û pê de ez ê bi te re şer nekim û desteka tu dijminê te jî nekim. Sehabe li wan kom bûn, pêxember ev bûyer ji wan re qise kir û dûv re zilamê muşrik efû û azad kir. Erê wan. Yanî wî yê muşrik soza xwe anî cih. Got heyra got nema te re şer dikim û bi dijminê te re jî ez alîkariyê nakim. Erê îdî pêxember jî wî berda. Înco karî wî bikuje jî. Nebû misilman wisa? Na misilman nebû. Bes ey dil vê dirê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û qesr her ji Allahê re bûn bo Rabbê alemin.